Temaşevanên hêja li aliyekî dinê jî îro nûçeyek hat belavkirin ku berpirsekî Amerîkî serdana her du taxên Kurdan Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên Helebê kirin. Di wê serdanê de li gel hevserokên giştî yên her du taxan hevdîtinek li dar xistin li gor ku hate gotin girîng bû. Di ewê hevdîtinê de bêtirî xwe behsa peymana yekê Nîsanê hatiye kirin. Şêwirmendê Ewlekariya Neteweyî ya Senatorê Amerîkayê Abraham Hamada Zekhoff çend roj berê bi nûnerên Meclisa Giştî ya Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê, Meclisa Jinan a Sûriyê û Rêveberiya Hêzên Ewlekariya Hundirîn re civiya. Di hevdîtinê de xebatên dikarin sûdê li pêkanîna ewlekariya mayînde û berfirehkirina rola jinan di pêkanîna biryara pêşeroja Sûriyê de hatine nîqaşkirin. Di heman demê de girîngiya destpêkirina danûstandina niştîmanî ya li ser asta Sûriyê, piştgiriya Amerîka ji civakên herêmê re û rola wê di derheqê pêkanîna aştiya berdewam de hatine nîqaşkirin.